Mesûl Barzanî dibîje Şingal ew ê duê pêk re nanîne yanî pîlaneke me ser dayî pêk re nanîn tifaqiya xwe pêk re nanîn çi ji me ye. Bila çi berê minteqa xwe safî bike bila her sê meha çar meha ev pêşmerga sê wereqa nanê ser qut kiriye. Ev wî divê dîsa fermanekê bi ser me de bînê. Bila belê ba xwe safî bike şixulê wî ji me û Şingalê nîne. Şingal aliyekê wila bila ba xwe safî bike ti eleqetê wî ji me nîne. Û îro hikûmeta Iraqê qasî axa Xwedê hatiye Şingalê terempêl pêk sekiniye heke roja fermanê ev hikûmetê li pêşiya me sekinan ba. Îro em ne em ne diwazîne îro em ne dihane bin vî kûyînê. Heke hikûmeta Iraqê sê ma heşt ev sêtir hemû danîbane îro me tiştek nedigot me dengê xwe nedikir. Ev hat bila hingê gezanî wan pîşa DAIŞ girtbane. Îro tifaqê Iraqê wa Mesûl Barzanî yek a. Divên me bigine tune dîsa. Divên dîsa fermanên me nû bikin. Êrîşê xwe anîne ser me dîsa. Ev cêş kî zanê ji kê derê ve hatiye. Hinek jî DAIŞ hinek jî Tirkeman hinek jî Kurd in. Pêş qedepê ne. Em îro qebûl nakin jî re û heta dilopa xwînê serê li ruhê me de heye em de jî re danayînin û em îro Em ê pişta a asayîşa xwe girin. Em ê pişta a yebeşa xwe girin. Êpa ma ne divên êzidiya tune bikin. Wextê ferman û serê me de hatî, divîn yek ji me nehêlê. Vêca niha jî divê me tune bikin. Em vêca jî re qebûl nakin. Me jî xweserî divê. Me jî hiqûqê xwe divê. Ma bi hezara keçên me hatine girtin, hatine firotin. Pîrên me, kalên me hemû hatine kuştin. Van çaya de man. Yekê jî misaeda me ma ne divîn me xelas niha jî di me bikine tune. Bes em xwe nakine tune. Wextê we bi serê me hatî ne êzidiyê di berê ne. Ema em heyfa xwe bibin û em xweseriya Şingalê bi destê xwe ve bînin em nû rûnanîn û em destê ji nû ji yekî re danayîn em xwe li ber yekî de nû cimînin. Elhemdullah ji Xwedê hêza me heye, zarokên me heyne, asayîşa me heye, yebeşa me heye. Bîjin nebîjin yeşeşa me heye bîjin nebîjin em xwe nakine tune. Û Iraq çi dixwaze? Iraqê navê em ser em rawîne ser xwe navê divê me bike tune. Hêzên me heyne zarokên me hêza me heyne. Zarokên me asayîşa me heyne. Zarokên me yebeşa me heyne. Em nû pişta xwe bi kesî germ nakin zarokê xwe netî. Berê qede pê hebû ceşê Iraqê hebû her doka min cî de hêla nû amtiya me li kesî nayê. Em hêza me lazime ji me bê. Binê çilo hiqûqê dinyayê hemû kê heye. Heşdê Şeibî heye, KDP heye, Emn Wetenî heye, Asayîşa Alemî hemû heye, me jî hêzeke xwe wisa dê. Em jî însan in. Wextê bi serê me hatî min û dest ji kesî re danaynin. Lazim e hêza ma ji me bê. Kî bîje kî nebije em hêza xwe ji xwe çê bikin. Nû amtiya me li kitekî nayê. Amtiya me li me û zarokên me tê. Em hebî di pişta xwe bi kesî vegerin. Heke Iraq zanibê me jî şerefa Iraqê me parast. DAIŞ il Mûsil de bû, Şingalê de bû, il çend minteqeyê Şingalê hemûkê û heta Tilahveta Mûsil yebeşa me şerê hemûkê kir. Me jî ew parastin. Heke zanî me şerefa wan jî parast. Bes vê ca Iraq heke zanibê gelekê qenc e û heke nizanibê bila bi kêfa xwe bê. Em jî xwe nakine bin destê me jî xweseriya Şingalê di me hiqûqê xwe ji Iraqê divê. Me divê ew jî bêne mihasibkirin. Wextê hingê em hêlayîn Mesûl Barzanî û ew nizam kî bû Nûrî Malkî nizam kî ê Iraqê û lazim ew jî bên çine mehkemê ew jî bêne hesibandin. Em jî heqê xwe ser wan dixwazin. Ana wele êka we bi serê me kirî ne qediya a zilamekî di dua kuştinê bû qediya bi hezarê însana bû keçikû bila mêr hatibane kuştin şerê xwe kiribane mêr ne heyûn kuştina mêra ne heyû bes girtina jina û zarokê keçik û keçikê 10 salî û 7 salî bêne ixtisabkirin. Wisa xayîntê li me bikin û me destê DAIŞ de bê li me bifiroşin ev ev hesab bû. Wextê êka em firotîn qerepê û hingê binê ke Nûrî Malîk kî reîs jî kî ji ê Iraqê û lazim e ew bêne hesabkirin. Me hesabê xwe ji wan her doka divê. Me hesabê xwe ji me ji Iraqê divê. Lazim ew jî çine mehkemê. Binê çilo we bi serê me hat em jî re qebûl nakin ya ew jî çine mehkemê.